Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Rojîgirêt qedir giran. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em û hing gel xelekeka dil bernamê buhara dila. Vê xelekê heke xwe dihez ket di behsê heyva Remezanê keyn ku delîveye nahête qerebû kirin. Ege em sehkeynê ew û fer û ew delîve ewêt Rabbil alemîn Dayê me misilmana ummeta pêxemberî selat xwedê ser bin vê heyvê de çi heyvê dike danîne. Yanî li 12 heyva bes di heyva Remezanê de ev ufere ya hey û ev delîve ya hey. Wa Xwedê Teala diyar e hez ket me bete biheşt ber hindê ev firsata û ev delîveyê tê xistiye ber destê me da em destê xwe nebeyn. Ê ki li wan delîva eve ye wekî pêxember selat xwedê ser bin bêjî di heyva Remezanê de sunnet ferza ye. Û her ferzekîş 70 ferza ye wekî pêxember dibêje selawat xwedê ser bin. Êka dî eve ye ku em zanîn vê heyvê de dergehê cehennemê dê hêne girtin û dergehê biheştê dê hêne vekirin. Wa biheşt tu çend xwe mandî key vê heyvê de û çend remezana zortir bigirî dê bînî dereca te dê bilindtir lê hêt biheştê de. Wa çawa Xwedê Teala wekî di hedîsa qudsî de pêxember dibêje selawat xwedê ser bin Bêjtin, Kullu ameli ibni Ademe lehu illa s-sawme fe innehu lî we ena eczî bihî. Bêjt, Kar û kiryarê benî Ademê xir bûyîne tinê rojî ew bo min e, ez dê cezayê wê dem. Û cezayê wê diyar nekiriye. Bawer bikin, rojîgirê qedir giran. Wekî çawa Xwedê Teala di Quranê jî de behs ket, cezayekî wet ve em jî nizanîn ka kî çi ceza ye. Hindiyê xweş e, hindiyê mezin e. Rebbil Alemin xwe bi Quranê de dê emir ket, Eûzû billahi mineşşeytanirracîm. Fela te'lemu nefsun ma uxfiye lehum min qurreti a'yunin cezaen bima kanu ya'melun. Subhanallah. Yani Rabbil Alemin dê jî çi nefs nizanin ku Xwedê Teala çi bi wan veşartiye, çi bi wan helgirtiye, çi xêr û padaş tê dê dete wan. Îca bi rastî ev e çi ve tê di rojiyê û di heyva Remezanê de. Berhindê a pêtiviye guhdarê dixweş tevî wekî Em sehkeynêk û geleka fere em hişyar bîn van roja bêşûl destê xwe nebeyn. Berhindê bîra me li wê çêrokê bête ve ewa ku êk li hevalê pêxemberî silat xwedê ser bin ku dibîn du kes hevalê êk bîn êk çû cîhadê şehîd bî hevalê dî bêjtin piştî salekê ma piştîngê emrê xwedê kir bêjîtin min xewnê da dît ewê ku Piştî salekê may berî şehîd çû biheştê bire biheştê. Bêjit ez bedergê biheştê min xewnê da. Bêjit piştî hingî şehîd îna bire biheştê. Îna bêjîtin ez gelek sersurman mam gote pêxemberî silat xwê ser bin got ya Resulullah min ev xew nedît hal û meselê di va her du hevala eve ne ev kesê henê pêşî şehîdî çû biheştê. Pêxemberî silat xwedê ser bin gotê ma ne ew kesê tu dibihist key Piştî şehîdî salekê emrê wî dirêj bî, Remezaneka salekê zêhetir girt û gelek rojî girtin û gelek nivêj kirin. Ber hindê eve padaş tê hindê ye ku eger me rojî zêhetir girtin dê Xwedê Teala derecatê me bilind ketin wekî ev fermûda me behs kir Îmamê Elbanî ji vê fermûdê dirust ketin. Belê guhdarê di xweş tevî bînerî têja êre dê hîne dîma vê xelekê bibin her şad û bextewar.